Baş e Dadican xêra tê serçavara tê. Nav xêrê de bî tu jî bi xêra tî. Spas mala te ava. Destpêkê de ez dixwazim piçekî te binasim, tu li ku hatî dinê, te çi xebat kiriye, te çi kiriye, piçekî behsa xwe ji me re bike ji kerema xwe. Ez Dêrka Çayê Mazî me, lê li Nisêbînê, Nisêbîna Rengîn mezin bûme. Ez hinek siyasetmedar im, aliyê min ê siyasî jî heye û dinivîsînim, serpêhatiyê jina Kurd dinivîsînim, helbesta jî di nav re dinivîsînim. Pir baş e. Yanî piçek behsa xebatê xwe yê ku tu hatî çi te şand ser nivîsa kurdî ku tu bi kurdî dinivîsî, piçekî behsa wê serûvenê ji me re bike ji kerema xwe. Di destpêka jiyana xwe de ez di nava kurda de mezin bûme. Ji malbata xwe yê arîstokrat di xalanê me wana malbat bi kurdî dijiyan û bi kurdî dinivîsandin. Di deh saliya xwe de min pirtûka Qedrî Can Min xwendibû bi kurdî. Ji wî çaxî ve yanî ne ji wê paşiyê de min dest pê kiriye. Destpêka jiyana xwe de em bi kurdî axifîne û min her bi kurdî xwendiye. Min bi kurdî jî nivîsandiye lê helbet me dibistan wekî her kesê xwendiye. Belê. Te piştî dibistanê kar û bar û mal biçekî behsa wê jiyana xwe jî ji me re ji kerema xwe. Belê. Ez Ez hinek zû zewicîm. Piştî zewacê carna wextê ku min zarok ku çêbûn, carna ku min zarok dihejandin filan min helbestê xwe ji wan re dixwendin. Min ji wî çaxî de ji xwe min dest bi helbesta kiribû. Min dinivîsandin lê min tiştek necivand. Min heta deh sal berê min êdî hêdî hêdî civandin. Ji xwe yanî ji li Nisêbînê em bi kurdî dijiyan û kurdewarî jî her di ruhê me de bû. Ji ber wê ji min hêsan bû her nivîsa serpêhatî jî û helbest jî min dinivîsandin. Lê min necivandin hema li ser peçetakê, li ser kaxetekê, li ser tiştekî min dinivîsand ew gav û wenda dibûn diçûn min nedabûn hevdu. Vê paşê min dan hev hinek. Baş e. Berhema te ser xêrê be, berhema te ya yekemîn derket. Tu piçekî behsa berhema xwe jî bike. Kêngê, li ku derket, ji kîjan weşanxanê derket piçekî behsa pirtûka xwe jî bike. Esas ev ji min re bû surprîzek. Min êdî çîro helbestê min hebûn. Min xwest ku êdî ez wan li dû hev sê pirtûkê min hene, yek a bavê min, yek a serpêhatiya jina kurd û yek jî a helbesta bû. Ez çûm JJ'yê cem kek Azad Zal, ya min got kêka ola ma ê min jî birayî dî pirtûkek min hebe. Got ola hew digêjî mayî çar roj ji pêşengeha pirtûkan re hew digêjê. Got ka disa mê biceribînin. Hema çi ser telefona min bû min avêt telefona wî, wî jî şand weşanxaneyê gihaşt li JJ derket û navê wê jî esas ez dixwazim ku navê jî vekim. Ji ber ku gelek bi lez û bez hat, ez her ji axê û ji axîna ez hez dikim. Her min axî nivîsandine û doza min jî ax e ji xwe. Min ev wêne dît, min got Azad bira kulmek axîn be. Yanî ji axîna jiyana min, ji êşa jiyana min bira kulmek be. Azad jî çengek axîn nivîsandiye. Pirtûka paşî pirtûka te jî çengek ax bû. Min got gelekî dişibin hevdu lê kekê min Kerem û her xweşbênî ye û her erênî ye. Ji ber wê min got tu pirsgirêk dernakeve. Navê wê jî bû Çengek Axîn. Pir baş e. Ser xêrê be çengek axîn ji bo edebiyat û pirtûkxaneyên kurdî ser xêrê be. Eger tu bikaribî ji çengek axîn helbestekî ji me re bixwînî wê gelek baş be. Ez bi rastî erê helbesta dinivîsînim lê ê wekî din helbestê min dixwînin yek jî te xwendibû. Hekîmo Rabe ew gelek xweş te xwendibû. Ey yar! Şeva nahewînim, şevreşa nahebînim. Xeyidîm ji demsalan, her zivistan e. Asê bûye di pencera min de, naçe, tarî ye. Li benda çûyîna mijê mam û roj bê roj nehat. Ey yar! Ji nalînê min re xwedî derneket felek. Destê wê her di paxila min de bû. Têr nebû. Nizanim çi dixwaze. Lê gazinca min jê tune ye. Peşkên mem û Zînê li min ketibûn ji dîrokê û vir de. Ey yar! Min dixwest guliyên xwe li şanikê te bigerînim. Belkî biweşin êşên min û te û di sihara sibekê tu biba pîrozanka ji rojê pekiyayî serdara min. Ronî bikira asîmanê hundirê min, ey yar. Saet xweş. Xweştir spasiya te dikim Keremo bira can. Te ev derfet da min ji bo min bi rastî jî Kerem can pirtûk û nav filan zêde ji bo min ne muhîm e. Ê min Armanca min, helwesta min balkişandina zimanê kurdî ye. Li zimanê kurdî meriv xwedî derkeve. Zimanê dayikê pîroz e, hebûna me ye, ziman nasname ye. Ji ber wê ez her bi kurdî dinivîsînim. Xweş be ne xweş be jî ez bêjim bi zimanê kurdî ye. Ez li cem min gelekî pîroz e. Li cem min gelekî Muqeddes e ev kitaba min, ji ber wê ez jî spasiya te dikim. Mala te ava be, tu binivîse, xweş û nexweşî bila li cem me be. Her tu binivîse. Zor spas, destê te sax, mala ava be.